Zaman emçima dönüncardı. Ev 3 salın lidiji tercihte gelene her çarpışı Kürdistan'ı ve Avrupa'yı ve kendin xabat yapı çaraki yapı nerazlıgın ağa pektine şopine. Ev tercihte kılser jalan bir şopandın evniz 3 sala bu cihanede ve mina kavi tünne. Örneği bütünne yani. Merini kaybedikleri falan, falan girti ve falan girti, lise girtiyan hem ben tecrübe kahani şey bu, 3 sala hani berdam kir, kat mina kavi tünne. Beleyek devlet ve idareye imraliye kanun nizam yapı biltek tektir. Eğer devlet, eğer idareye ve kendin imrali yani girtiye ki kanun yapar, nizam yapar, yasa yapar ve tek bu ve evet çağırdı devletine. Dediği ahlak zitünle, feraset zitünle, vicdan zitünle. Yani eğer ahlak, feraset, vicdan hele mesela girtiye ki siyasi an adli ne problemi? Ve 3 sala gün nahilik ev malvata kura, parazer kura, bağ ve bitine kura, nirine kura, nerazabune kura ve dafazı kura. Ligel kura, malvata kura, para kura. Jipo yani tane nevi kanuniye behabakiye. Emi azadiya Rezdar Abdullah Öcalan emi bağ ve jiboku psikreka gele Kürt beçareser kirin hevceye Rezdar Abdullah Öcalan eydi karı rola xobilize ev jiji azadiya wî derbas be em jî îro bi xebata deklarasyona xwe em bîne bi hemû dinyayê re bi gelê Kurdistanê re em parve dikin. Niha me metnek xwe bixwînin ji bo ku metna xwe bixwîne em gotinê didin birêz keskin wayindir. Selam dikin. Ji bo işkenandina tecîdê û çareserkirina pirsgirêka Kurd em dest bi meşa azadiyê dikin. 5 salın li ser Birêz Öcalan tecîdekî giran pêkê. Birêz Öcalan di serî da ji bo gelê Kurd û ji bo gelên Tirkiyeyê û rojhilata navîn duwarê tekoşîna wekhevî, adalet û azadiyê da xwedî rolekî giring e. Ev 2 sal û 10 mehên derbarê Birêz Öcalan da tu agahî nayînstandin. Ne di hukuka Türkiye'de ne jî di hukuka nav netewî da ciyê pêkanînên tecîda mutlak tuneye û her wiha tecîd ne ahlakî, vicdanî û ne jî insanî ye. Pergala tecîdê ya li îmraliyê bûye navenda polîtîkayên tasfiyekirina tekoşîna azadiya gelê Kurd. Birêya tecîdê hew didin ku hukuka metîngeriyê pêk bînin. Axa Kurdistanê dagir bikin û bê mirov bihêlin. Eşkereye ku tecîd ne tenê li ser gelê Kurd û Kurdistanê pêk tê, di heman demê da tamamê civakê jî dîlgirtiye û li ser civakê wek amûrekî zext û zordariyê têbkaranîn. Polîtîkayên tecîdê li hundir rê li ber qeyranên aborî, civakî û siyasî vedike, li derve jî Tirkiye ber bi şerên heremî ve dikişîne.